ev êrişa ku li ser Efrînê hata pêşxistin êrişekî nû yê Daişê çunku heta niha dewleta Tirk bi destekdayîna Daişê di hemû wilan de dêrî ku Daişê êrişî ser herêmê me bike ser gelê me bike herêmên ku derve Efrîn feqet binkeftina ku Daişê jiyan kir Tirkiye êdî bi hêza xwe ya xweser bîle artêşa xwe niha kiriye dewrê de û bi şeklekî dî bi şeklekî Daişîtîkê nû êrîşa li ser herêmê me tê kirin weke YPG weke YPJ weke qesetê bi giştî jî em va êrişênê em ê navholdanekî mezin debin nav Smûdekî mezin debin ku em vala derbixin û em vê dersê bidine Tirka yê ku nikarî encam di kombanê de bigirê divir tê jî nikaribî encam bigirê em ê hewldanê ku îro têne pêşxistin hemberê me alî artêşa Tirka de em ê quweta xwe seferber bikin weke bi taybet jî weke YPJ بقمطانên xwe bi şervanên xwe em ê hemû hêza xwe seferber bikin ku em karibin va êrîşa vala derbixin û em ê her tim jî sozdariya ku me destpêka şûreşê heta naj gelê xwe re danîşandan em ê li vir jî vê sozdariya xwe pêk tênin êrîşa ku hatî pêşxistin ji biryara hêzê herêmê Qutnî ne bi taybet jî herêmekî gobin kontrola Rûsya de bû ku li der radar danîbûn taybet jî li hemberî êrîşên hewayî eger we îro tayarên Tirka di vê herêmê de tê li gelê me di hundirê Efrîn de dixe ev tê manî ku tê manî ku Rûsya jî rûnahiya kes dayê de ev tê manî jî ku Rûsya jî hevkarek eger Rûsyayê helwesta xwe bi zelal li hemberî va êrîşa nedê diyar kirin û pêşa va êrîşa negirê em vê nabêjin Rûsya hevkarê va qetlamê ku îro di herêmê de tê çêkirin weke yekîneyên parastina jin weke qesedê jî em bangawazî hemû hêzên navnetewî dikin ku bibine xwedî helwest û pêşiya va mejzera werî girtin gelê me îro li ser lingaye gelê me berpirsiyartiya xwe erkê xwe bê ku em bangawazî bikin gelê me îro li pêk têne li her derê welat li ser lingaye ciwan keç xort ixtiyar îro hemû nav hewldanekî de ne û diqada xweparastinê di mewzîn herî pêş de cê xwe bigirin